Tirkiye tev wisa ye û li Kurdistanê jî yan perwerde a Tirkî ya Kurdî ji xwe tune ye. Lê tiştekî bala min kişand li vê derê hûn bi Kurdî bi zarokan re ders didin. Ye em zimanê xwe Kurdî em wiliya wan didin. Kurdî çîrok, Kurdî mamik, Kurdî em dipeyvin îletişim qurmîş dikin. Îca taybetiya ji xwe vê taxê piraniyan kurmancî dizanin bawer im. Giş gih zanin gih ji kurdî dipeyvin zazat. Yanî ew çaxê em dikarin bi rastî vê gavekî baş e gavekî mezin e ku zarokê beriya dibistanê li vê dire bi zimanê kurmancî jî perwerde bikin. Kurmancî jî em perwer dikin. Baş e. Zarok çend salî ne? Zarok çar, pênc, şeş in. Îşte em wana digirin. Ya yana kê de em eğitima wan didin. Hanî çaxa ama em zimanê kurdî muhaqqaq em wan re xeber didin. Çunkî ya em dibêjin bira zimanê xwe bîr nekin. Her carî yanî bînin zamanê xwe bira qise bikin. Rast e. Yani mixabin dema ku dest dibistanê dikin ê zanin jî zimanê wan têk diçe. Em viya dizanin belkî bi saya vî tiştê. Yanî alfabeyê bi herî bi tirkî jî be bi kurdî jî hûn rê nîşanê wan didin. Em sayiya jî em kurdî riya wan didin yek du sê çar heta bîstê jî em kurmancî riya wan didin. Hanî bira bi ya bizana be baş e yanî. Erê rast e. Ka îja li vê mehelê ev taxa vê dera yanî. Têkiliya we û taxê çawa ye? Dê û bava û malbata çawa nin? Baş e yanî soara soara sorunkî tune ye. Ya aîla tê em were bi elî o toplantî de girin. Em were xeber didin. Em carna ya ya ew jî tê me hevanê me ew jî ya alkarka me dikin. Ji em dizanin ku ev tax mixabin ji aliyê aboriyê ve xizan in yanî kêm in yanî ên feqîr alî malbatên feqîr gelek in li vê dera. Îca van amûrên ez bim qelem û pênûs û nivîs û boyaxên tiştê wisa kî. Giş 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 şara diya me me hezin giş temîn dike. Van malzeme van pênûsana van boyaxana van van hevîrana van qaxdana giş îşte şara şara deriye me hezin giş me re temîn dike. Piranî ücretsiz e. Bê pere ye. Ê duhema wan düşük. Ên ê nikaribin herin ê okula ana sinifê e tên vê derê. Yani vira vira daha yani tê dikeve serê wan. Daha eğitima me em ser de wan de işte de sekin. Yan ji barê alî aboriyê jî kulfetekî nikayî ne ser yan barê wan jî girantir nabe. Tu çend sal e vî karê dikî? Xeynî Ez ez bu heft heşt heft sal e. Heft sal e du sal gönüllü ya êdî jî wanê ya ücretî bû heft sal ez wira me. Destê xwe vekin bigirin vekin bigirin Çepka lêxin oy oy vekin bigirin vekin bigirin Min ê xwe girê di bira zarokê tîke hîna xweş bide Em berê em ê mamikî me heye. Çeq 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 qilmez em ê bêjin. Yek, du, sê. Îca dolabê te dim sem bêjim. Belê temaşevan hêja em niha li mala cilşûştinê ya Şaredariya Bajarê Mezin ê Diyarbekirê ne û li vê dere jî çend jin amade ne ku her roj tên li dira cilê xwe cilê xwe dişon. Îja em dixwazin ji bo wê em wan nas bikin û sohbet bikin. Merheba ji te. Merheba ser çawa. Navê te bi xêr? Nefiye. Ê ka xwişka Nefiye ez dixwazim tenekê qala xwe bikî tu rojê çend heftê çend roja tê vê dira kîjan dan tênê? Heftê em carekî tînin. Heftê carekî dorekî wisakê heye? Erê min yanî her pêşem tevî dora me em tînin cilê xwe. Ji heftê tu cilê xwe ji heftê dikî ser hevdu roja pêşemê tînî bide? Na wala can destazî çûm. Ê te li mala te makîne te tune ye? Na makîne me tune. Ê piçek qala xwe bike. Tu çend sal î, çend zariyê te henin, mala te li kê ye, çi dikin? Mala me li vir e. Zariyê me heşt hebin wala. Hevkî tedî ev lemiş bîye. Xwedê ji te razî be. Mala me li vir e. Waya bûye ma 19 sal em li vir in. Ji ku hatî? Beriya 19 salî tu li kê bûy? Em alî Hezro ne. Ji gunda hatî ya ji nav Hezroyê? Na wala gunda. Gundê me tune wala. Yanî em zê Xezûrê me li gundê me re şêx bûn çend sal e. O yanî sê çar gunda gerê yanî gundê me tune. Ew em zû de li vir e. Îca ka zilamê te çi kar dike? Wala mirîşka difiroşe li ber halê. Li ber halê. Sê çar ortax in ew tî min û ew in yanî. Ev ya lawê te ye? Erê. Navê çi ye? Ömer. Ömer. Tu çawan î? He? Ömer here bine zimanê te heye devê te de. Ha tirsîl bele dî de îje wala em tirsîl nayne. Tu tiştekî ne hûn tenê radikin cilê xwe teşta da. Erê. Em ji xwe tînin tevî dibe. Tirsîl aydê wan em nayên tirsîlê. Li vira ziwakirin jî heye ya hûn dibin malê radixin çawa dikin? He ziwa dikin ma na ew em dibin mala xwe. Ma li vir cihê ziwakirinê heye. Ha, nabe ji daxwazekê ser ji belediyê vira cihê ziwakirinê jî çêbikin. Na. Ew serê xanî me ye. Tu bi desta dişoyî zehmet çênabe? Wala zehmet çêdibe çawa? Wala destên pirî tirsîlê to bûne. Quran awa cana çûm va destên hemû tirsîlê awa to dibin. Çawa zehmet in ne? Ez pirî wî zî ê spî ji xwe bi desta çûm wala. Tevî ê spî nakim navê ê reş çare tînim pirin ez nakim navê bi desta çûm. Ez gorê we bi desta çûm ez nakim navê. Tevî ji bo edêm hûn da nebin. Ka qîzê te henin ku alî te bikin yan tu bi tena serê xwe li van heşt nifûsê? He, heye çawa hebkî heye hinkî temam e. Nofûriyê te henin yanî? Erê çawa de hebe hene yanî piçûk e hebkî hebek serî min daye û hebek zî diçe oxilê. Sê sal way bar dawî me îsal dîsa te dê wêşiyan da oxilê ana. Ka tu çend salî te got? 42 sal. Û te qîza xwe jî zewcandiye? Erê. Çima qey ez piçûk im êne ma mezin im pîr bûm. 42 sal ne emrekî wisa mezin e. He? Min got emrekî wisa mezin nîne. Çawa ez bim qey ez zanim pir pîr bûme. Wisa ye. Çend salî zewicî? 19 bû çi bû were tişkiya. 19 20 belkî tişkiya bû yanî. Tu ji zariyê xwe didê xwendinê yan ew debara we ye ku wan bidin xwendinê? Çawa yanî? Mektebe diçin qîzê xwe bi taybetî. Diçin wala. Diçin. A mezin Qîzka mezin çû me wê derxist me wê derxist û ey dinê jî wala tev diçin tevî va her di piçûk hebkî zî li vir e a piçûk ev ya naçe yan tevî piçûk e tev diçin. Tu tê li kêlekê ciyê tenûrê jî heye tên nanê xwe jin tên li dira nanê xwe jî li tenûrê dixin tu nanê xwe jî tînî li dira gelo? Wala ez pir nayên yek car e yanî îsal qe min aniye carkî car manî pir zêde naniye tevî qirşikê me tune. Qirşikê we jî tune. Ka li derdora malê te tenûr heye qey tu ji ber wê yekê yan çawa? Tenûr tune wala em li firnê. Gelek spas. Malê ava û qewet be ji te re. Xwedê ji te razî be. Ji te razî qewet be. Belê temaşevan hêja niha jî em li ba xwişkeka dinê kayîne û pitikeka wî heye li bidira çiqas şêrîn e. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Navê te bi xêr? Navê min Zelal. Zelal. Navekî gelek xweş e. Tu çawan î Zelal? Baş im, îdare dibe. Kêf û hal? Baş e. Mal û malbat, zaro? Baş e, baş. Ê Xwedê bêle. Ev keçika şêrîn. Ê ji me re kilama bêje. Wîla. Navê wê? Tuba. Tuba. Ha, tu çi dixwazî? Tê bikî dengê xwe? He, şûna me de bira pêşkeşvaniyê bike. Ê, tu çi dikî? Tu her yanî tu ji tê cilê xwe vedira tu şoy? Şom. Ê te kîjan roj dora tê? Wala roja min ez du cara tînim. Wala ji te re îstîsna dikin. Ê çunkî me nabe ez mecbûr tînim. Wala mecbûrî tînim. Dibêje îla em ê zirî. Wala ez tînim yani Xwedê ji wan razî be ji me çi. Çima qey ê te cilê te pir dert ê? Cilê min pir pirin pirin pir naqedin. Çima gelo? Cilê dinyayê cilê. Em pirin. Hûn çend kes in? Em heşt hev in. Birê min zî li cem me ye. İşte em heşt hev. Pênc zarok in. Xwedê Xwedê ji te razî. Tu çi dikî ca tu her roj wisa cila didî hevdu? Ê Qur'an nisa me jinkî malê çûm minkî tînim li vir û nizanim. Ema tu her roj mala xwe tînî xorê û tînî cila? Ya wele cila çûm tiştê dinê zî naşom ji xwe sade cila vaneyna çûm cilê dinê zî ji xwe dibim carê çîkî diçûm. Hewş e îja hemû çepelî ye nizanim. Bo zarok jî dertên kuça û ser û binê xwe tevek maf dikin. Naxeydî bi wan re? Dibê naxeydim ka bixeydim nexeydim baş e. Wala ez dibêm daha rezîl bûm ber van cila re. Wellahî zehmet e bi rastî jî. Wala cana dibê dora xwe tenê bîne ez bijim ez nikarim yanî mecbûr gerekî ez jî mecbûr im û gere hûn jî ji me bişon. Em dê tê vê dera ku tu naçî mecbûr ew jî dimîne ku bişone. Wala yanî Xwedê ji wan razî be. Gerçî ji wan nebana ez jî rezîl bibama. Min ê jî bipirsê ka gelo ev der nîn bûna yê rewşa we çawa bûna bi van zaroka? Wala wisa ye. Rehetiyeke çawa kir jiyana te? Çawa? Vê dira hebûna vê dira. Wala viya pir baş e yanî pir û pir baş e yanî ya vê. Çi? Demê çi? Ha? Ka birê min zî öğrencî ye her roj cilê xwe degişt dike sanki bijî ew zî malkê hesab dike. Çiqa barê jinê giran e ne wisa ye? Wala pir giran e. Nûxuriyê te hene ku alî te? Na, na. Xwîska me hîna ketiye ne ya. Zilamê te çi kar dike Zelal? Ew ji xwe ber halê. Em û bêya jintî ye. Ha, hûn jintî ne? Heyca hûn digihîjin hevdu rojekê te tê min dira. Zilamê we hediye ji mirîşka difiroşin ber halê me viya ke baş e. Baş e karê wan daîmî be. Ê yanî tu di nav rojê de çi dikî hele bêje serê sibê wextê tu çi radibî çende de radibî û tu karê xwe çawa dikî heyan çi wextê tu kar dikî? Wala em ze heyê berê em nasekinin. Ka em se em ça bisekinin? Em heya wî yare û resmîş dibî wî yare û resmîş dibî min ze tu êvara şîvê çê dikin ji xwe çava. Ka em çi bikin da? Û her rojê awa ye? Her rojê awa ye. Jiyan ji bo jina gelek zehmet e. Wala pir zehmet. Rîza te çi dixwaze gel? Ez kî dixwaze? Dawa çi dike? Dawa şîr dike tu yê dimijînî? Çi? Çend ye? Wey şeşî sibê dixeve. Çi boçka wê jî xweşik e, heyra hingî por dirêj in, îcar ji bo nekeve nav çavê. Belê temaşevan nêja ne xwişkeke me yêneke ji li vir dira ye, îcar em dixwazin wê jî nas bikin û ka hîn bikin çend sal e te li vir dira û cilê xwe li vir dira çi. Merheba ji te re jî. Navê te bi xêr? Mensûre. Mensûre ka tu hinkî qala xwe bike çend salî, çend zariyê te henin, diyar e tu zewicandî ji xwe pirsa tu zewicandî ez nakim ji te û tu çawa dikî tu ji heftê çend roja cilê xwe tînî çawa dikî? Heftê carekî tînim li vir û 25 salî me çar gedê min hene. Wer em derin heftê carekî tên vê der cilê xwe dişon, gedê xwe dişînin oqilê vir. Wer işte. Gedê te tên vidira çend? Çend salî ne gedê te? Gedê min vê tê vê der şeş salî ye, yek deh salî ye, yek 11 salî ye, yek jî ne deh mehî ye. Îca tu 25 gelek zû zewcî? Çend salî zewcî? 13 salî zewcî. Maşallah. Ez nabim maşallah. Ev yê tiştê maşallahê nîne. Çima ev qas zû? Bi dilê te nîbû ez bawer im. Nav dilê min bû. Dilê te bû. Ê çawa çêbû? Ê cîranê me bû. Ê hatin xwestin me jî qebûl kir qebûl kir. Baş xwe dilê xwe kiribû hevdu, di serî de eyar kiribû. Ê wextê dilê me vat hem em nazewce. Ê 13 sal ji bo dila zû nîne gelo? Ê 13 salî bû heya zewcin 14 salî. Ê 15 16 salî ji gedê me çêbû. Maşallah Xwedê bêle ji te re gedê te. Ka tu roja xwe çawa derbas dikî li malê? Ê roja me em gedê xwe rize dikin, tam mala xwe temîz dikin. Heya ber îşê me wir derbas dibe. Ew nikay jî wextê nikay jî hûn tên vê dira xeynî cil û şûştinê hûn digihîn. Tênê em derin tênê. Ber deriyê me ye zaten nêzî me ye em derin tên. Tu ji kê derê? Ez ji Diyarbekir im. Tu ji nav mal yanî dê û bavê te jî ji vê dira ne? Dê bavê min jî. Ka zilamê te çi karî dike? Ez zilamê min tu karî nake. Ji min çawa dibara xwe dikin? Naşoxle ew jî nexweş e va dinya Husê me ye naşoxle. Çi hewalî wî ye? Ew jî emeliyat bû loma naşoxle. Xwedê şifa xêrê bişîne. Ê ka hûn debara xwe çawa dikin? Xesiya min hewşê de ye. Ew li. Ew li dinê. İnşallah İslamê te baş be ser xwe bike û dikar beş xwe karekî jî bibîne. Cilê te îro na şuştin ya? Ê me îro. Me anîn derxist got wayê röportajê me got ez em ê bisekinin. Te bi xêr hatî. Ew çaxê em ê binêrin hele tu çawa dikî. Gelek spas Mensûre malê ava. Spas oxil ser çawa. Belê temaşevan hêja ev xwişka me jî ev dayika me jî hatiye li vê dere cilê xwe bişo. Wisa ye. Heftê cakê tînî Xwedê ji wan razî be. Xwedê ji te jî razî be. Navê te bi xêr. Salihe. Salihe tu ji kê derê tê? Ez bira mala me bira mala bavê min jî Weysilqiranê ye. Tu ji Weysilqiranê yî? Tu ji cihê ziyaretê ye. Tu wê nas dikî? Lê çawa? Ku Mervan dere bijî Mervan dere nas. Xweş e wala ziyaret xweş e. Tu çi ziyaretê? Ê wala çim salê carekê. Salê carekê. Anca zarokî hû ye. Wisa ye. Çar heb im hepkî de mêra sê heman e. Du heb lawik du heb qîzik. Xwedê bêleş te re. Ak te daye mêra çend salî ye? Berî kete me 16. Berî ku bikeve 16 te da mêr zewicî çû. Qeder. Qeder bû ye we ecele kir. Ne wala qeder bû. Dilê wan jî hebû. Zavê min jî xite bela golê tî bidî min. Nêzê me ya cînayê me. Baş e yanê? Baş e baş e duruma baş e. Ez keya xwe kî ye? Çi karî dike zava? Wala înşat e. Înşat. Îja ê te tu çend salî gelo? Ez? Wala hema 40 heme. 40 bi heme 45 awa. Lê mestir xonê dikî ya? Ê mestir. Çima? Ê qeder dihatin bayê min dida. Qey qeder nebû. Ê got vî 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 bere derket. Viya de derkete. Zilamê te ji kê derê? Zilamê min jî ser Hezroyê. Ser Hezroyê mala me hatiye vira. Çend sal e hûn zewicandîne? Edar biqede, şazdê me qede dikeve hevda. Şazdê te dike hê 20 sal nekiriye yanê? Na. Zilamê te çi kar dike? Were betale qelp pêre nika pişxile. Jina ma mazim mirî awa min Ha tu jina dudiyayê. Inca qelp pêre nika Hûn debara xwe çawa dikin? Wela me yê carekî kurmancî vî yardimê dide me. Tevî 40 e 45 e 50 e nizam. Wela Xwedê ji razî be. Wela ew e tevî sê ma carekî meaşê xwe digire ew. Têrî we? Wela îdaret be. Ê baş sibe de ew e. Em îdaret dikin. Hêka anî beradayê nînim na em îdaret dikim. Hêka çi Xwedê inşallah nesîb û qismetê zêdetir bide. Ê wela Xwedê ji razî be. Xwedê ji te razî be. Tu çi dikî? Kîjan roja tê vê dere? Salî tê. Salî roja sêşemê. Hefte hefte carekê. Ê wela min ji wan memnûn î. Memnûn î ne wisa ê wela. Makîna me tune em ji xwe îdaret dikî. Cila dişûm anî em ji xwe baş e bijî sî me dikeve. Tevî male temizî ye. Rehetiyek e. Ê wela Xwedê ji razî em tê dua wan dikî. Xwedê îşê wan jî li hev bîne. Amîn amîn. İnşallah xwe avekî vî agirê bike. İnşallah. Îca ka gelo tu hawê nêkayî tu ji tê nanê xwe li tenûrê dixî? Ne wela ez naxwim. Ez rojkê hevî dikim weke hevî çana hevî dikim mefrûnê. Na ê tu li firnê lê dixin. Tu çi dikî yanî tu jî kar û xebatekî dikî di ber milê mêrê xwe? Malê de ji xwe îşê xwe dikim ser zarokê xwe hefteyê carekî dişom. Sê hefte mektebê hefkî ji xwe bam nîne. Zarok na tu jî zarokan nadî şoflandin ne wisa hinkî? Na du hebê min lawkê min ber pisqilêtê ne heftê 10 milyon diram her du. Ha di çi şagirdiyê dikin? Ve qazamış ki evay pês dan got qazamış kir nada. Ew. Ama idare ba. Ey wala hemdê Xwedê hemdê Xwedê. Hemdê Xwedê ji qer riyê jî dike na. Keçik. Wala ne wisa. Keçik. Eva sibe de em ê bimî ji xwe rûyekî. Ew. Baş e. İnşallah Xwedê şertê xweştir û jiyaneke baştir bike. Ey wala inşallah. Gelek spas. Ey wala Xwedê razî be mala te jî ava. Xwedê îşê we jî li hev bîne. Ey wala. Belê temaşevan hêja li vê dera li xaniyê li mala cil û şûştinê bi rastî rojê jin tên diçin. Îca ev xatîka me jî îro hatiye cilê xwe şûştiye û çiye lê me xwest em pêr sohbet bikin, röportaj bikin. Îbrahim nebiriye. Hatê nebiriye ê te bivê. Me te ji karê te girte qusûrê nênerê. Merheba ji te. Merheba serçav çawan î baş? Saxiya çend te gelek spas. Em baş in tu çawan î? Baş im Xwedê şa be Xwedê ji we razî be. Navê te bi xêr? Navê me Amîne. Xatîka Amîne ez bêjim xwişka Amîne bêjim ji ber ku wextê me li me dibiqin pir pîr bûne. Lê em hîn dikin 35 in 40 in hên yanî wisa temenê pir zêde jî nînin. Ka ez dixwazim hinkî tu qala xwe bikî ji me re. Tu xwediyê çend hev zaroka yî, tu ji ku derê yî, tu roja xwe û jiyana xwe çawa derbas dikî? Zarokên min pênc hev in. Ez xelkê Agiriyê me hatime vira mala min li vir e. Û em dilê xwe tînin çamaşırxanê dişon, tên vira cihê cila. Û em ji wan gelekî memnûn in jî, em ji wan. Razî ne. Qîmeta me zane em çiqas bînin cilê me dişon. Vê xizmetek bi rastî ji bo jina tiştek mezin. Em ji wan pir zeh memnûn in. Tevî xizmeta me dikin cilê me dişon. Em çend caran jî bînin tevî dişon. Em ji wan razî ne. Xwedê ji wan razî be. Xwedê ji belediyê razî be. Beledî cilê me dişon. Me bi rastî jî xizmeteke xweş e û baş e. Ka îca ê te te got pênc zarok in çend salî ne? Ê wele yek 25 sal ye, yek 17 ye, yek 16 ye, 10 ye, 7 e, ew. Yanî erê ê gihîştî jî henin lê ê biçûk jî henin. Erê 25 jî ye, ê 7 salî jî ye. Ê Xwedê bêle înşallah. Te ê 25 zewcandiye? Na, wî me me teze nîşanî kiriye. Me nîşanî. Xwedê mira dewam bike. Zilamê te çi karî dike? Zilamê me emeletî ye, çi hema çi îşe ve dike emeletî ye. Ew çi çi ve dike. Di şoxilin zariyê te? Wele caran şixulin caran naşixulin ana betalin zivistan ana betalin. Mektebê xwendin yan? Ev mekteb xwendin mezûn çe mektebê ev ê 25 jî çû lîsê daha neçû û ev ê biçû jî diçe. Ka yanî tu ji Agiriyê hatî vê dire he? Çawa çêbû? Wele qeder hatû ze çawa bû. Dera bû çawa dîtin ji Diyarbekirê te çawa dîtin heya wê derê? Nas hebûn? Nas hebû. Xasiya me tam bû nas bû. Xasiya te ji şexê ji Agiriyê ye? Ew ji Agiriyê bû. Çi tê mala bav? Ez çim tê. Çav xweş ev der xweş ew der xweş e. Agirî xweş e. Welat welat ne wisa ye? Agirî xweş e. Welat şirîn e. Ka tu jî tê ev ciyê tenûrê yan? Wele nizam nan lêxim. Ez têm cana hevalên me re lê dixim lê ez nizam nan lêxim. Cana têm me re lê dixim. Çima êwe li ciyê li Agiriyê nanê tenûr tenûr bi vê awayî tune ne wisa ye? Me binê erdê danin. Tey teman tevdirê binê erdê danin. Ê wî çaxê ez ez hatim min nizam nan lêxista. Ê nanê wira jî nizam nanê vira jî nizanim. Ji her ciyê ji mehrûm maye. Tu diçînî firnê? Erê diçînî firnê cana têm derê ji min re heval lê dixin. Cîran lê dixin ji min re. Û timî jî diçim firnê. Devirê xwe dim firnê. Tu çi dikî yanî di nava rojê de tu rojeke xwe ji me re qal bikî? Wele tiştekî nebû. Îşê malê ev gedara ulaşmış dibim. Mal geden ev başka. Malê re ulaşmış dibim gedara. Zehmetî çê dibe ji bo jina zehmet çawa ye? Zehmet. Kar û îş û şîv û xwarin û vexwarin. Zehmet e çawa wele karê jina zehmet e. Ji gihîştiyê te hene nûxuriyê te keçik ku alî te bikin? Yek keçe mektebê. Dê xwendinê? Ez diçe wele min nexwendinê. Diçe mektebê. Belê temaşevan hêja em îro li taxa Hasirliyê li malên cilşûştinê û tendûrê de bûn. Em ê bernama xwe îro li vê dera biqedînin lê min di bernameyê neketê dîsa bi hev dû re bin. Ji bo îro em dibin bi xatirê we.